Belê temaşevanên hêja her li ser babeta dest ji karkişandina şanderê navdewletî yê taybet ji bo Sûriyê Stêvan de Mistura ji posta wî her wiha civîna berbijêrên opozisyona Sûriyê ji bo Komîteya Destûrî Sûrî ku li Riyada paytexta Erebistana Siûdiyê hat encamdan. Em ê van her du babetan li gel Ebdulbasit Hemo cîgirê Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê gengeşe bikin. Mamoste Ebdulbasit dem baş. Dem baş. Mamoste em ê ji babeta destişkarkişandina de Mistura dest pê bikin ji posta wî. Ji ber çi di vê demê de eşkerekirina demê destişkarkişandina de Mistura hate destnîşankirin, hate diyarkirin ku gelek şirovekar dibêjin ku krîza Sûriyê berev çareserbûnê ve diçe. Nerîna te li ser vê yekê çi ye? Belê careke dî dem baş ji bo temaşevanê hêja. Rastî mesela de Mistura şandeke navdewletî ye ji Yekîtiya Netewa ye. Ewana wek arkekî xwe wek şexs pê dirabê li gorî nakokiyên navbera dewleta ji ber hûn dizanin krîza Sûrî krîzeke navdewletî ye yanî ne berpirsiyatiya de Mistura helbet de Mistura kesekî navdar e rola wî heye 48 sal e di Yekîtiya Netewayê de Lê nakokiyên va welatên ku îro ser krîza Sûrî li hev nekir, bandor kir li ser wîna û wek wî îro diyar kir jî ji bo nî tiştine kesayetî ye yanî destê xwe ji kar dikişênî. Ev krîza Sûrî krîzeke dirêj e yanî gelekî zehmet e û ez bawer im ne bi çûna de Mistura ya û ne bi hatina yekî dî ye, dema hev dewlet li hev nekin Negihne armanc ne û negihne tifaq ne, ne mumkin e krîza Sûrî çareser bibe. Lê wek vekirî krîza Sûrî ber bi gavên baş de diçe. Taybet komîta destûrî tê lidarxistin ji ber ku de Mistura dawiya vê mehê wê hêna jî berdewam bike û beriya wê jî çûneke wî li Şamê heye û piştre jî wê vexwendî dewletê garantor Tirkiye û Rûsya û Îran li Cinêvê bike. Û piştre jî dewletên small group weke Amerîka û Fransa ewana li gorî wê li gorî. De Mistura ji posta wî ev yek nayê wê wateyê yan jî mero nikar bêje ku tu hêvî di çareserkirina krîza Sûriyê de nemaye? Na, çareserî her divê hebe, behwerî her divê bimînê. Beriya wî jî de Mistura Kofî Anan û Exdar Îbrahîmî hebû. Nevaya Sisiya ye ku Di krîza Sûrî şandeyên navdewletî jê tê kişandin. Behwer mumkin e hinekî rola de Mistura ev çar sal û çar meh bûn di vê krîza Sûrî de dişopand bi gelek tişta û nama xwe jî îro jî pêşkêşî Yekîtiya Encûmana Ewlehiya Navdewletî kir û hê gereke wî dî maye. Mumkin e ev gera wî bi ser keve Dema Komîta Destûrî bê lidarxistin ji ber ku îro li Riyadê wek we diyar kir 50 kesê opozisyonê li hev dirûnê ê rejîmê jî pêşkê ser wiha 51 kesê Yekîtiya Netewa hinekî nakokî ser hene. Lê ez bawer im Amerîka di gorî dîtina me pê re James Jeffrey hinekî bi quwet bi hêz daketiye meydanê û gelek doseya pêşkêş dike. Lê Amerîka vê carê jî dema rolekê bilîzê wê hinek krîza Sûriye li fişar bibin û Rûsya jî hinekî guhertin ketiye nerîna wê bi taybet vexwendiye îro desteya danûstandinê vexwendî Mosko kiriye û mumkin e jî Beşar Esed vexwendî Mosko bibê û Amerîka jî li gel Tirkiye nêzîkbûneke wê heye. Yanî îro em karin bêjin piştî aramiya di hundirê levkirina Idlibê hinekî zemînek baş hatiye danîn ku karibin komîta destûrî û bi taybet jî mesela Îranê bi tenê bihêlin. Ev jî dimîne ser tifaqatê di navbera Amerîka û Rûsya de jî hinekî nêzîkbûn çêbûye. Yanî ez hinekî bi geşbîn im ku zemîn baştir hatiye. Lê mimkun piştî de Mistura yekî dî bê, ew kesa jî çar kes hene ê kandîdatê ku bên yekîtî yanî nûnerê Yekîtiya Netewa bin. Bawer im Amerîka Rûsya li hev bikin û ew nakokê di navbera Tirkiye, krîza Sûrî wê gavekê ber Komîta Destûrî û ev jî zemînekê wê çareseriya siyasî bike. Ji ber dîtina me bi James Jeffrey re hinekî gelekî bi geşbîn bû, divê piştevanî bikin û mesela di prosa siyasî li Cinêvê divê pêş ve herê. Baş mamoste Ebdulbasit, eger em behsa bandora vê biryarê bikin li ser çarenivîsa yan jî çareserkirina bûbûre krîza Sûriyê, li gorî texmîna te ta çi radeyê ev biryar wê bandorê li ser çareserkirina krîza Sûriyê bike? Ne gelekî, ez nava ne gelekî bandoreke zêde nake yanî wek min got yanî krîza Sûrî krîzeke navdewletî ye yanî ke de Mistura. Heta jî hat pêşkêş kir. Yanî di nakokiyên va welata de nikarîbû heta dawî bê û biryara we yanî tev yanî bilebitê ji ber ku pênc dewletên ewlehiya nevdewletî hene yanî ew biryar ew dideynin û û rapora wî jî ji bo wa pêşkêş dike. Yanî yek ji wana Rûsya ye. Ê vê carê Rûsya hinekî nerm bû û ji xwe Sin jî ne heta dawî yanî gelekî ne geşbîn e yanî ne ne gelekî dîrekt di nav krîza Sûrî de dilivê. Ji ber vê yekê ew zemîna baş di navbera Amerîka û Rûsya de bi taybet jî nîrûniştineke nêzîk de wê Serokê Fransa bê Tirkiyeyê û mumkin e civînek navbera Almanya, Fransa û Tirkiye de û Rûsya de bê kirin. Evana jî hemû zemîn in da ji bonî karibin Komîta Destûrî gava pêşî bê ji bonî prosa Sûrî dest pê bê. Lê krîza Sûrî krîzeke helbet dirêj e. Lê pêpelûka pêşî Komîta Destûrî da rê vekê, zemînê vekê ji bonî çareseriya siyasî. Baş e Mamoste Ebdulbasit, em ê werin ser civîna Riyadê ku îro li Riyadê paytexta Erebistana Siûdiyê civîna berbijêrên opozisyona Sûriyê ji bo Komîteya Destûrî Sûrî ku îro bi dawî bû, eger çi me re behsa hûrguliyên wê civînê bike, ew hûrgulî çi bûn û çi di wê civînê de hatin gengeşekirin? Di wê civînê de 50 kesên ku opozisyona Sûrî nav pêşkêş kirine li hev rûniştin. Çar komîte yanî çar babet hatin axaftikin wek dîtina opozisyonê wê rejîma Beşar, rejîma Sûriye pêşerojê nîzamekî perlemanî bê, serokatiyê riyasî bê, muxtelit bê û hinek komîte ku pê re alîkar bin û yanî wek ji wa kesa 17 kesên ku piştevaniya destûrê bikin. Ji ber yek ji gava yekemîn e yanî komîteya destûrê prose dirêj e yanî prose ne ji bonî civînekê lê ev pêpelûka pêşî gaveke giring e opozisyon xwe hazir bike projeya xwe pêşkêş bike dimîne li ser rejîmê 50 kesê wê û ew 50 kesê de Mistura ê dawiya vê mehê de pêşkêş bike heger bi ser ket ji xwe wê komîta destûrî birûne heger bi ser neket jî mumkin e krîz careke dî hînekî berdewam bike lê ez bawer im wek min amaje pê kir dewleta Rûsya û Amerîka ceddî ne de komîte bi ser keve û dê Mistura dawiya rojên xwe yê dawî hefteya dawî wê îstîqala xwe bide û mumkin e jî bigihê armancekê ew komîteya destûrî 50 kesê dest dê Mistura destnîşan bike û her 150 kes vexwendî Cinêvê li hev rûnin û hingî jî prosa siyasî ya destûrî dest pê bike û krîza Sûrî ber bi çareseriya dirêj de tê. Teban helbet gelek krîz gelek zehmetî hene lê gava siyasî zemînek baş tê avakirin û wek min jî got yanî Amerîka bi ceddî ye vê carê ji ber ku Baş mamoste, em ê gera werin ser Amerîka esasî ye. rêjeya beşdariya nûnerên Kurdan di Komîteya Destûrê de bikin. Çi tê pêşbînîkirin ku rêjeya nûnerên Kurdan di Komîteya Destûrî de wê çawa be? Rêje ne heta dawî helbet di 150 de wê ne li gorî dilê Kurda bê lê wek ene kesê rola xwe leyîst dikarîbû cihê xwe tê de bibînê bi mê ew kesên dîtir yanî lê bawer nakim bê Kurda jî karibin vê rêjeyê yanî vê komîteya destûrî bi dar bixin helbet wê Kurd tê de hebin lê heta kîjan radeyê Kurd li gorî dilê Kurdan e ya muhim giring çawa ev destûra bê danîn û ez bawer im û hinekî geşbîn in ji ber krîza Sûrî di bin Cinêvê, sîwana Cinêvê Yekîtiya Netewa ne mumkin e behra Kurda tişta de nebe ji ber ne çîrok yanî îro krîza Sûrî ne krîza Kurda tenê krîza pêkhateyên dî de ye jî îro krîzeke navdewletî ye û şert û mercê Sûriye bê avakirin yanî ne inu mafê Kurda tenê be divê ev Sûriyeke demokrat bê karibe xeterê ser cîrana neyne û terorê bi careke dî ava neke û xwe nû neke teror tê de. Ji ber Amerîka û Rûsya û weke diyar kir pênc leşker tê de hene. Yanî leşkerên Tirkiye ye, leşkerê Rûsya ye, ê Amerîka ye, ê Îranê ye û ê Îsraîlê ye jî. Yanî ev ecindatê ve dewletên xwedî hêz û xwedî leşker divê hinekî çareseriyeke siyasî bê danî û krîza Idlibê ber bi başbûnê ve diçe. Heker ew krîz zemînê veke ji bo çareseriyeke siyasî. Bawer me meha tê meheke gelekî giring e. Dê Mistura cewla wî jî gera wî jî wê baş diyar bê û Amerîka jî cedî ye û dewletên welatê Ewropa jî cedî ne. Ji ber ku piştî azarê wê Ewropa jî di meha azarê civîneke kongrekê siya Baş ji mamoste bo li gorî avakirina Sûriya nerîna te derxê. di destûra Sûriyê ya nû de wê çawa li Kurdan were wê wê nerîn yan jî wê çawa lê binere yanî wê weke pêkhate lê binere yan jî weke doza gelê Kurd? Ez hinekî evana bi rastî helbet daxwaziya me wek gelê Kurd, wek parçeke Kurdistana Sûriyeyê, wek mafekî. Netewa di duwa ye di Sûriye. Helbet evana li gorî rêjeya her kesî ye. Lê ew kesên destûrê dideynin û kesê krîza Sûrî dimeşênin krîzeke navdewletî ye. Yanî îro ê ku xwedî bandor in dewletên Tirkiye ye, Îran e, Rûsya ye, Amerîka ye. Yanî îro piştevaniya Kurda kî ne? Berjewendiya Kurda û va dewleta heta kîjan astê wê hinekî paralel bin bi hev ve, hinekî yekrêziya Kurd û dem hatiye PYD hinekî ji qonaxa xwe ya berê vegerê. Ez bawer im planek heye, projek heye ber bi dawî ve diçe û Amerîka û Tirkiye nêzîkî hev dibin. Ew mîlîşyatê Îranê û rola Îranê divê Sûriye de nemîne û ev hinekî di va demê dê de PYD bi rastî gereke xwe vegerê û vegerê tifaqiyatê Dihok û Hewlêr yek û Hewlêr do da ku karibin hinekî em gavê ji bo Kurda û ji bo mafê gelê Kurd bêhtir dest bixin. Lê heta niha mixabin PYD tim û tim serê xwe siwar e û ti carî yekrêziya Kurdî nahêlê çêbê. Lê ez hinekî geşbîn im di proje Amerîkî de û bi mana Amerîka li Iraqê û Sûriyeyê projek nû tê avakirin û Amerîka li hemberî Îranê û mîlîşyatê Îranê cedî ye vê carê. Baş mamoste, pirsa min ê dawî ji te re ew e, li gorî nerîna te çareserkirina krîza Sûriyê bi destûra Sûriya nû ve girêdaye û wê kengî ev destûr were avakirin û wê kengî di kîjan demê de çi wextî de wê dest bi nivîsandina destûrê were kirin? Heta niha yanî krîz ne zelal e. Yanî nerînê her kesek li gorî xwe dimezêne. Yanî ev komîta destûrî divê bê danîn. Ew komîta gelo wê destûreke nû deyne? Mebadê destûriyê 12 nuqtê ku di Sûtşî de derketine wek bingeh, Kongra Riyada dido yan jî destûra Sûriye ya 2012 wê nû bikin yan jî zêde bikin. Bawer im ew dewletên îro li krîza Sûrî di Cinêvê de ew in ê wê hinekî bandor kin bi destê Sûriye, bi rêbertiya Sûriye lê bi bandor û bi fikir û armancê va dewleta ku berjewendiyê we ne lileh bileh ketine Sûriyê, helbet pêşeroja Sûrî eleqedariyê va dewletên çi herêmî çi dewletên navdewletî ji ber ku cografya Sûrî cografyeke giring e, helbet ez hinekî bi geşbîn im tevl û zehmet ye lê mafê gelê Kurd û pêkhateyên dî divê garantî bin di vê destûra Sûriye de û pêşeroja Sûriyeyê de. Belê, gelekî spas ji bo mêvanê me Ebdulbasit Hemo, Cigirê Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê, spas ji bo zanyariyên te. Spas ji bo we.